Ez mahirim xelkê Rojavayê Kurdistanê me. Ev e teqrîben sê heyv û tişteke em li rêka elemê li Duhokê şixul dikin. Şixulê me sê meha teqrîbenê xilas bû bana. Baran hat, piçkê arîşe çêbûn. Em rêka katî cidî divekin li ser kevira re, berawa re. Rêka me dirêj bû. Kevir bûn, helan bûn. Heke carek na rêkê ya xweş bane, ax bane, sê mitir, çar mitir em rêkê ve diçûn. Bes wextê ku dibû ber û helan mitrek bû, du mitir bû, yanî zehmetî pê çêbû. Destpêkê me bi rêkê ve dihatin, mitirsî gelek hebû, kevir gelek me dişikandin, diçûne xwarê temîn nebû. Bi cem gelek ji xelkê tirsahan. Em kevirê xwe hûr dikin, em ê şiyar in, em ê ha ji xelkê hene, ha ji hefarê hene. Yek tê em wa dibêjin wa dine bihênin bira eva mitirsî li vir heye, eva em şixul li vir dikin. Şiyarê xwe bin. Elhamdulillah ti ziyan vê gava te vê gavê çênebûne. Do mahîk hatiye em hatine gane nik elemê. Em ê ber û rêkê çend rêkê paqij dikin. Xwedê heskî heka hefara şulê hefarê xilas bû kamil. Vêca ew şixulekî dî ye, meşrûekî dî ye, şixulê bena ye, hêviya Xwedê. Ez ji mêj ve seyeqê hefarê me. Me yê gelek meşrû li Kurdistanê derbas kirine, me yê çêkirine, me yê xilas kirine. Teqrîben çê dibe 15 sal, 20 sal ez seyeqê hefarê me. Karê min bes hefare ye û şixulê hefara ye. Ev barana vê dumayekê hatî şixulê me piçkî xira kir, ber û kevir dane erdê ketine di rêkê de. Hinkî bû arîşe bo me, arîşeka mezin bo me çêbû. Yanî em ê pê ve texîr bin. Heke nebû va kevira berabana vê gavê şixulê me yê xilasbûyî bû. Bûbû şixulekî dî, meşrûekî dî û ber benat şixulîn, ber lê dikirin. Vêca baran gelkî bû arîşeka mezin bo me çêbû.